Bi sedan welatiyên bajarê Qamişlo bi merasîmeke girseyî cenazeyên heft cangoriyên azadiyê li goristana Şehîd Delîl Saroxan oxir kirin. Di merasîmê de malbatên şehîdan, şêniyên bajêr, endamên saziyan, şêx û rûspiyên herêmê û hêzên ewlekariya hundirîn tevlî bûn. Beşdarê merasîmê cenazeyên şehîdan ji beradeya şehîdan ya li bajêr wergirtin û heta bi goristanê li ser milê xwe rakirin. Di merasîma ku li goristanê hatiye lidarxistin de axaftin li ser navê Meclisa Malbatên Şehîdan, hêzên leşkerî û rûspiyên herêmê hatin kirin. Axîveran soza şopandina riya şehîdan û parastina xeta wan dan. Di dawiya merasîmê de nasnameyên şehîdan hatin xwendin û radestî malbatên wan hatin kirin. Cenazeyê şehîda jî di bin dirûşmeyên Şehîd namirin û tîlîliyên dayikan spartin axê. Hemû gel û di serî de jî malbatê şehîda sozê xwe bi şehîdê xwe re nû dikin û em bi vê riyê bişopênin û em bi vê xetê berdewam bikin û em ê ji niha û şûn de li gorî guhertinê ku di herêmê de çêdibin em ê ji bo Sûriya nû ji bo em mafê gelê xwe pêk bênin di destûrê de. Û li gorî ku şehîda ji me dixwest em ê ser wê astê berxwedana xwe xurt bikin û dijwartir bikin ku em karibin armancê şehîda pêk bînin. Ta nefesa jiyanê di canê me de hebe wekû şervanekî em ê parastina destkeftinên pakrewanên xwe bikin û em car din jî dibêjin ji hemû gelê xwe re heta ku şervanên YPG û YPJ li ser riyê erdê jiyan bikin tam xemê nexwin. Tam nekevin wê rehetiyê de. Madam hêzek wekî YPG û YPJ li ser vê axê jiyan dike, em ê qehremaniya xwe roj bi roj xurtir bikin. Cardî serê gelê Kurd sax be, serê Rêberê mirovahiyê, Rêberê insanetiyê, Rêber Apo sax be, şehîd namirin.